Parêzerên doza kuştina serokê Baroya Diyarbekirê Tahir Elçî, rêveber û endamên Yekîtiya Baroyan ya Tirkiyeyê, serok û endamên hinek baroyan Bakur û Tirkiyeyê li ber derê dadgeha Diyarbekirê kom bûn û bi kongreyeke rojnamegerî bertek nîşanî helbesta dadgehê dan û gotin ku dosyeya Tahir Elçî ne bêxwedî ye. Di daxuyaniya parêzerên Elçî de hat ragihandin ku ji bo ku doza kuştina Tahir Elçî neyê ronîkirin, gelek astengî têne derxistin. Lêbelê ew dest ji vê dozê bernadin. Eger em bixwazin ev cinayet were ronîkirin û hemû faîlên nivîsûcî werine cezakirin, divê ev mehkeme ku yani em hêdî baş zanîn ne mehkemeyeke adîl e, biryareke adîl ji vê darizandinê dernakeve, divê destê xwe zû bi zû ji vê dozê vekişîne. Daxuyanî di nava bergiriyên hêzeke zêde ya asayişê de hat ragihandin. Parêzerên doza kuştina Tahir Elçî dibêjin, da ku bûyer neyê ronîkirin, dadgeh hemû daxwazên wan red dike. Li gorî ragihandina mafnasan, betalkirina biryara guhdarkirina Serokwezîrê wê de Mehmed Davutoglu bi fişarên siyasî hatiye girtin. Hatta go iradeki siyasî tune be. Piştevaniyê ne de dadgehê, dadgeh ji ber xwe baş xwe vê meselê li kare zelal bike. Karara guhdarîkirina Davutoğlu jî, o devceberdan jî, yani karara go paş ve çûn jî, paş ve devceberdan, her du karar jî bi talimata siyasetê biye. Talepler tekrar duruşmada da dile getirilecek. Li gorî parêzerên doza kuştina Tahir Elçî ji ber biryarên ku dide dadgeha dehemîn a Sezayê Giran ya Diyarbekirê nebê alî û serbixwe ye. Ji ber vê yekê parêzeran bi daxwaznameyekê dadwer û dozgerên dozê red kirin û dixwazin ku endamên şandeya dadgehê dest ji vê dozê bikêşin. Serokê Baroya Diyarbekirê Tahir Elçî di 28 mijdara 2015 de di dema ragihandina daxuyaniyeke li dijî şer û aloziyê navbajêr de hatibû kuştin. Di 23 mijdarê de danişîneke din ya doza kuştina Tahir Elçî dê bi rê ve biçe. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.